Encumena Kurdî ku di 26 ê Cotmeha sala 2011 de hate damezrandin, heta niha bi tenê du caran kongrê xwe li dar xistiye. Lê ev zêdetirî du salan derbas dibe û hîn kongrê xwe yê siyem li dar nexistiye. Serkirdeyekî partiyeke endama encumenê ye jî di derbarê nemana ENKSê de hişyariyê dide. Meclis lewaz bûye, meclis gihayî heddê xwe yî mirinê. Heddê mirinê got anha em carek dî în'aş nekin û em carek dî çênekin wed'ekî dî û em temsîliyê fere bikin û em tef'îl bikin wê wed'ê vê meclisê gelkî xirab be. Partiyeke din ya Encumenê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKSê tometbar dike û dibêje ji ber wê partiyê heta niha Encumena Kurdî kongrê xwe li dar nexistiye. Partiya PDKSê ye a ku li çar partiya pêk hatiye. Belam ew gewrebûn û ew xebata wan xirûrek lay wan dirust kiriye. Yekcara teferudê bi qerarê dikin, yekcara naxwazin ew kongir bê bestin. Ême bi rastî li riya Rûdaw bangî wa hevala dikin ku bi zûtirîn kat kongir bibestê. Lê serkirdeyekî PDKSê van tometan red dike. Û bi baweriya wî ewlekarî sedema sereke ye ku kongira encûmenê nehatiye girêdan. PDKS'ê dawa menasibê zêde nekiriye û ez dibêjim heta niha biryarên stratejî bi tewafuq in û dibê ku biryarê encûmenê bi tewafuq bin, nabê bi zorî nebe ji bo ku em nerin kesan nekin hizb û nînin nav encûmenê û ev mehzela ku berê hebû çênebî. Di gulana sala 2012 de hejmara partiyên ku di nava ENKSê de cih digirtin 16 partî bû. Sê partî jê vekişiyan û tevlî tevdemê bûn. Sê partî hatine dûrxistin û çar partiyê encûmenê jî di nava yek partiyê de bûne yek. Niha bi tenê şeş partî tê de endam in û rêjeya wan di encûmenê de 45% e û endamên din kesên serbixwe û nûnerên ciwanan e. Li gorî çavdêra û şirovekarên siyasî, eger Encumena Niştîmanî ya Kurdî kongrê xwe li dar bixe, dibe ku kêşe û pirsgirêkên xwe çareser bike. Lê eger kongrê xwe li dar nexîne, eger awayekê heye ku partiyên di nav de mayî jî xwe jê bikişînin. Rengîn Şero, Rûdaw,